گوندê Xercokê di sala berî 1940 de hatiye avakirin. Hejmara gundiyan têde wekû mal zêdî pêncî malî hebû. Dibistana wê jî wextê dibistan li gund hatiye damezrandin, destnîşankirin. Ez bawerim salê belkî pêncî de piştî pêncî ye. Ew gund li başûrî Rojavayê Qamşlo dikeve bi dûrbûna 16 kîlometre heta 20. Gundê derdora wê na mîna Herêmê Hesen e, her du ber kon e, gundê Agûlê, Girdêwan, Xirbê Temoya, Xerba Xezal, Qotkê. Evana gundê derdora wê nan e. Ji xwe hunermendê nevir Mihemed Şêxo li wî gundî ji dayîk bûye, lê di piştî salê pêncî de pênc bira wekû bavê Mihemed Şêxo war sê û çar birayê xwe û pisman bikî wana ji gund veqetiyane. Ew jî gund bi navê Salihê yanî Xercoka biçûk.